السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. تماشاوان می عزیز د برنامه خوی ایرو ده ام بحثا ایمان بکن. گود ایمان ده چقاس لذت کا پرو دلخوش، چقاس نیمت کا مزن ہے، ام بحثا وی بکن. بسم الله الرحمن الرحیم. پیوا دو یمین الذين يؤمنون بالغیب. اف پیوا دو یمین تفسیر و آیته خدای تعالی د قرآن کریم داد بیجه الذين يؤمنون بالغیب، جبوی مؤمنات بیجه او باوریا وانکا بغیبه ہے. غیب چیه؟ غیب او تشتی کو ام بچعب خواه نکارن ببینن جویره تی گوتن غیب. خدای تعالی جی غیب ام بچعب خواه نکارن ببینن لیبله ام باور تکن. مثلا آخرت غیبه ما آخرت ندیدیه لیبل ام مؤمن باوریا ما آخرت جی ہے. او درسی بحثا ایمان بکه قال ایمانی ده چخوشی هنه بحثا وانیکا بکه. اگر دخوازی زانه بی ده ایمانی ده چقاس نیمتک پرو دلخوش، چقاس لذتک پرو دلگش ہے لوه چیروکا کرتا تمثیلی نظر که گوه بده. دو وقت و زمان که ده دو مرف هم جبو کیفه هم جبو تجارت درتین دمشن. تماشاوان عزیز ده برنامه می دنده ده برنامه می اول دجی دیسا چیروک کبو دیسا تمثیل کبو. معلومه مهنگه جی گوت بو هنک حقیقت دور و کور حضرت استاد بریا تمثیلا بریا چیروکا نیزی کی عقل مکریه. امیل وردجی جبوی کو انفعام بکن کا ایمان چقا چشتکی خوشه دی ایمان ده چرا حتیه کامازن ہے جبوی کو ام وی حقیقت فهم بکن پیشه می چیروکه که پاورا پوینن پیشتی وی چیروکه امی ورن حقیقت چیه؟ ایمان چقا چشتکی مازنه، چقا چشتکی خوشه، چه نیمتکی مازنه. دو وقت و زمان که ده دو مرف هم جبو کیفه هم جبو تجارت درتین دمشن. یک جه تالی رش خودبین بهیلک و اویدن بختیار و خدابین بهیلک دنه و درتین دگرنده مرف درتین یبوی که هر نجیه کی. یک شوانیکا خودبین یعنی خودبینه باوریای به گوینجای بویی ہے وکی دن کسی دن آبینه باوریای کسی تنه کسی حسنا که اوی دنجی بختیار خدا بینه یعنی خدای تعالی بینه لوره دا معنا مجازی ہے یعنی باوریای خوده ہے خوده هست که خدای تعالی چوا گوت به و ساهر ایشو کاری خود که اوی خود بین اوی کو باوریای بنفساوی ہے که فایج نفساوی راته جزای خود پرستی آخوه هم جزای خود فروشی آخوه هم جزای وان باورین خوی خوار چو ده نظر خوده کت مملکتک پر فنا و پر خوددار. تماشاوان هجا تماشاوان عزیز ام هایا خو بن نوره بره نکو چو کت مملکتکی پر فنا و پر خوددار ده نظر خود کت مملکتکی پر فنا و پر خوددار. چما؟ چمکی باوریه وی خوار هنه، چمکی او مرف خود فروشه او مرف خود پرسته بلا کو وصانه جی چود نظر خوده کت مملکتکی پر فنا و پر غدار یعنی او مملکتی کو چو لبر چاوی و ساته خویان میذکر لهر در بلنگاز و بیچاره جی دستین مروین چافسور یعنی جی دستین مروین ظالم و جی تخریبات وان و ویلا و قارینه. تمام مملکت تیدا گریان همو باجار بوی درد و کل نالین و زارینه. تمام مملکت شکل شینخانه کی عمومی گرد هات برچاوی یعنی تماشاوان عزیز او مملکت هاو قاس کو نخوش ندلا لبرچاوی تی خویان وکا کو او مملکت شینخانه کا عمومی به. شین چیه؟ وقتی کو انسانک مروک دمره ناس و دوستی ویجی شیناوی دگرن ببرد کون دگرین لسره تکن ازارین اوجی او مروف جی وقتی لوی مملکتی درینه وکا او مملکت تب بوبوقا شینخانه کا عمومی او مروف او انسان دناف دوقا کو تب دگرین و تب قیرین و زارین دکن لبر چعبی و صایه او جی جبو او ایش و علم او مروف جی او مروف خود پرست خود فروش او جی جبو او ایش و علم او درد و غم نبینه جغینی سرخوشیه چارکی دنه ندی جبو خلاصیه. گو از چپ کم از کارم خو خلاص کم
ancak ez xwe serxweş bikim, ez nefikirim û ez van tişta bivînim jî ji bo ez elemê nekişînim, ancak ez karim xwe serxweş bikim. Ji bo xilasiyê çareka din ji xeynî serxweşiyê nedî. Lewra herkes jêra dijmin ecnebî xuya dibin. Ew memleket, ew insanê wî memleketî tev jêra xerîb têne xuyan, tev jêra weqa neyara têne xuyan. Di ortê de tis û sawa cenazan şîn û girîna yetîmên bêumîd dibîne, wîcdanê wî wê dema di nav ezabek elîm da dimîne. Hema xwedabînê din xwedaperest e. Em vêga li wî mervê din dirênin. Ew ê ku xwedabîn bû, ew jî xwedabîn e, xwedaperest e, baweriya wî bi Xwedê heye, ji Xwedê re îbadet dike, emrê Xwedê guhdarî dike, ew jî heq aşîna ehlaq xweş bû ku çû di nezer xwe de kete memleketek pir delal. Bela ew jî ehlaqî xweş bû û heq aşîna bû û xwedaperest bû, çû di nezera xwe de ew jî kete memleketekî pir delal. Ev merivê zana, ev merivê beheş. Dema çû kete vî memleketê xweş, mêze kir her der kêf û şahî, zewq û safayê. Her cî zikr û fikir, eşq û şewq, cezb û sadayê. Herkes jêra dost, yar, akrebe xuya dikin. Di tamamê memleket de kêfa terxîsatên umûmî digel teşekkür û aferîna dibîne. Hem ji bo girtina esker bi tekbîr û bi tehlîl, dengê defê, dengê musîqiyan bi eşq û şewq dibîze. Weka ku ew memleket tev wisa nava kêf û xweşiyê de be deng tên, ew deng çiye? Weka dengê musîqiya jêra tên, weka dengê defê tên, weka dengê tekbîra Allahu Ekbera, weka dengê tehlîla, dengê la ilahe illallah tên jêra ji wî mervê ku xwedaperest e, ku heq aşîna ye, ku ehlaq xweş e. Ew ê din çawa bû? Ew talî reşê din dibêje hem bi derdê xwe hem bi derdê umûm xelkê xwe daîma dixwar derd û cefayê. Malûm e ku hinek aqrabayê meriv, dostê meriv, hevalê meriv, birayê meriv ku di nava xirabiyê de bin, kêfa wan nexweş be, nexweş be, malûm e meriv jî bi wan re kêf nexweş dibe. Meriv jî elem dikişîne, meriv jî dikeve nava cefayê, dikeve nava wî eziyetî. Aynî wisan ew baxtiyarê me yî ha jî, ew ê ku heq aşîna bû, ehlaq xweş bû, ew jî hem bi kêfa xwe hem bi kêfa umûm xelkê xwe didî zewq û safayê. Ew jî daîma di nava zewq û safayê de bû. Çima? Çimkî ji xwe ew xweş dibîne, delal dibîne wî memleketî û dirêne ev însanê din jî, ev merivê din jî tev di nava xweşiyê de ne, di nava kêfê de ne. Wextê ku wan dibîne hem bi wê kêfa xwe hem bi wê kêfa wan merivê xwe, dostê xwe, aqrabayê xwe jî kêfa wî qat qat zêde dibe. Hem ticaretek xweş dixe distê xwe, şükrê Xweda dike. Di peyra dizivre ev merivê me ehlaq xweş, xwedaperest dizivre, rastî merivê xwe yî dinê tê halê wî fehm dike, jêra dibe ey dînê eware. Ji wî hevalê xwe re dibêje, dibe ey dînê eware. Hebe tune be pîsîya nava te, ew pîsiya nava te, pîsîtiya nava te avîtiye dervayê te. Loma tu kenê girînê dibînî, ştekirî ken girîne, ev însan dikenin, ev meriv dikenin, li ber çavê te weka girînê tê xuyan. Terxîsatan şêlandin, talankirin zandikî. Hinek memûr hene, hinek esker hene, sîlhê wan ji wan distînin, malzemê wan ji wan distînin, wan dişînê ciyekî din, ew terxîsatin, ew ne talankirinin, ew ne şêlandin, li ber çavê te ştekirî ku tên bi zor wan sîlhê wan ji wan distînin, wan malzemê wan ji wan distînin, ew li ber çavê te wisa ti terxîsatan şêlandin, talankirin zandikî. Eqlê xwe bide serê xwe. Hê jî ew hevalê wî baqil, ew hevalê wî ehlaq xweş jêra dibêje. Hişê xwe bide serê xwe. Qelbê xwe paqij bike. Heta ku vê perda musîbetê ji ber çavê te rabe, heqîqetê bibînî. Lewra çima heqîqet çiye? Jêra dibêj xwe re bifikre. Ev memleketê melîkekî gelek zêde adil, merhametkar. Ev memleket memleketekî
ملیکێکی وسانێک و ئەو مەلیک gelek zêde adil e, merhametkar e, raiyetperwer e, xwedî iqtidar e, intizamperwer e, kêfa wî ji dûzenê re ji intizamê re tê şewqatkar e. Hem welatek ew qasqeder alametê terakiyat û kemalatan li ber çavan nîşan dide, nabe wekî wehma te be, nabe wekî zanna te be. Yani memleketekî hew qasqeder ku alametê terakiyat û kemalatan hene, ku ew memleket başiyê vediçe, ew alamet jî têne xuyan, dibe ku weka wehma te be, dibe ku weka zanna te be. û hem jî xwê vî memleketî, melikê vî memleketî, melikekî gelek zêde adil e, merhametkar e, intizamperwer e, ji raiyetê xwe hes dike, ji wî milletê xwe hes dike, dibe ku weka te ew millet daîma di nava elemê de bin, di nava êşê de bin, di nava cefayê de bin, daîma ji ber wan mervê çavsor ew yêtîm bigirîn, bikine qarîn û zarîn. Nabe, nabe weka zanna te be. Çima ew padîşah, ew melîk, ew xwê wî memleketî müsaade nake. û em çiqa jî dirênin li ber çava ew qasqeder alametê terakiyat û kemalata li ber çava hene, nabe weka wehma te be. Hê jî ev hevalê ehlaqî wî xweş ji wî hevalê xwedperest re dibêje. Ew ê bêaqil e, ew ê ku di nezer xwe de ketiye memleketekî pir fena û pir xeddar. Di re ew talî reş, ew ê ehlaqî wî nexweş, ew ê talî reş, eqlê wî tê serî wî. Ew jî piçekî baqil e ku bi xebera wî hevalê xwe ehlaq xweş dike. Li wê poşman dibe û dibe bira ji dil û can ez dînek eware bûm. Xwedê ji te razî be, te min ji vî halê cehennemî xilas kir. Ey nefsê, vêga temaşevanê me ezîz, ev çîrok li virê xilas bû. İnşallah me çîrokê baş û xweş me xwend, me bi hev re guhdarî kir. Vêga çîrok xilas bû, em ê li virê heqîqetê bixwînin, bi hev re guhdarî kin ka heqîqet çi ye. Ew her du meriv, ew ê ehlaq xweş û ew ê xwedperest. Li vê dinyayê de ka kîjan însana temsîl dikin, em ê li wê birênin. Ey nefsê, dîsa em ji nefsa xwe re dibêjin. Merivê ewil kafir e yan jî fasıqê gafil e. Nexwe ew merivê ku ehlaqî wî nexweş, ew ê xwedperest, ew kîjan însana temsîl dike? Wan insanê kafir ku baweriyan bi Xwedê tune, an jî insanê fasıq. Fasıq çi ye? Fasıq ew e ku baweriya wan bi Xwedê heye, wan ew insanê ku baweriya wan bi Xwedê heye, lê Xwedê ji bîr kirine, ketine nava gunah, emrê Xwedê guhdarî nakin. Ev dunya jî li cem wî şînxanekî umumî ye. Ev dünya li ber çavê insanê kafir an insanê fasıqê gafil çawa ye? Weka şînxanaka umumî ye. Çima tamamê xwedî jiyanan bi sîla fîraq û zewalê wek yetîman bişîn û bigirînin. Lê însanekî kafir ku baweriya wî bi Xwedê tune be, baweriya wî bi axiretê tune be, vê dinyayê xwedî jiyanan zî heyata çawa dibîne? Dirêne ku kî tê vê dinyayê dimre diçe. Kî tê vê dinyayê fîraq û zewal. Yani weka ku ew fîraq û zewal sîlakê lê dixe û de girîn. Weka yetîman dikeve nava şînê, dikeve nava girînê. Kî tamamê xweyî heyata, tamamê xwedî jiyanan bi sîla fîraq û zewalê weka yetîman digirîn. Li ber çavê wî însanê kafir çima jêkirî mirin xilas bûne. Nizane ku însan an heywan bi mirinê ji vê heyatê diçine heyateka xweştir. Bela ku baweriya wî bi axiretê tune, an jî Xwedê ji bîr kiriye, jêkirî ew mirin weka ku ew xwedî jiyan bi wê fîraq û zewalê bi mirinê daîma digirîn. Hinek dimirin diçin, ew ê din jî li pey wanê ka daîma di nava girînê de, di nava şînê de ne dibêjin em ê jî bimirin ji virê harin. Heywan û însan jî bi pencikê ecel parçe dibin, beredayî û bêxwedînin. Li ber çavê wî însanê kafir. Wan mewcudatê mezinê wekî çiyayan, wekî behran bêrûhin. Di hukmê termê ecayîb tene. Di ber çavê merivekî kafir de, an jî di ber çavê merivekî fasıq de, însanekî fasıq de, nexwe
او چیا او موجودات مازن او بحر چوا خویات کن وقا کو بیروحن بکیری چتکی ناین وقا ده حکم طرم عجایب تنه لبر چاویوی هی گلک اوهام عجیب میناوانا به ایش و علم به اذیت و جفا جی کفراوی جی ضلالتاوی درتی دروا وید ده عذابه هما او مروه دن او مروه که اومده چیروک دگو احلاق خوش بو خدابین بو و ده نظر خواتا کتا مملکتا کی پر دلال او مروه جی مؤمنه دوی دنیای ده وان انسان مؤمن تمثیل دکه ذات خالق ذوالجلال ناست که لجموی اف دنیا ذکرخانه کی رحمانه تعلیمگاه بشر و حیوانه میدانا امتحانا انس و جانه لبر چاوه انسانی کی مؤمن اف دنیا وقا کو خدای تعالی وقا ذکرخانه کی خلقان دیه و دنیای وان موجوداتا اف حیوان و انسان و دنیا ده دائما وقا کو ذکرها دکشینن مثلا دارا درینه کو ذکر دکن حیوانا درینه کو ذکر دکن آنجی حیوان و انسان تی نفرش بوی تعلیما چه؟ تعلیما کل دنیا و یالی احان جنتی لوی داره تعلیما دنیا و یالی دکن آنجی لبر چاوه مؤمنه که اف دنیا میدان امتحان انسان و جنایه چما خدای تعالی وان شاندیه و دنیاش بوی امتحانه او کو امتحانه کار بکن هرن جنته او کو امتحان کار نکنج احانه جهنمه تمام وفات حیوان و انسانان ترخیصات بردانا وظیفینه لبر چاوی مرنا حیوان و انسان چوای وفات انسان و حیوان چوای لبر چاوی انسان مؤمن او جوکا کو ترخیصاتک به وقا کو وظیفه و خلاص که به دج وظیفه و بردابه هم حیوان هم جی انسان ای وظیفه حیاتا خود قدینه جوی دارا فانی باردکه درته و عالم خوشی دنه جبو جی وظیفه دار نور چه ببه حتی ورن بکن خباته لبر چاو انسان مؤمن اف دنیا چقاس خوشه ناسا هنک بمرنجی دبه اوی انسانی آنجی اوان حیوانا وظیفه والوی دنیا خلاص کرد چون جبوی کو جیج وظیفه دار نور وبه او جبه عالم چون مالی خبار کرن چون عالم کا دنیا کا جبری خوشتر تمام ولادت حیوان و انسان جی گرتن عسکره اوی کو نو چید بنتین دنیا البرچاوی انسان مؤمن چوای وکا کو هنکی نو ورن عسکریه البرچاوی ولادت انسان و حیوان جی وصای کتنا بنی سیلحه خاتنا سر وظیفه تمام ولادت البرچاوی وصا خیاد بن هموزی حیات هر یک عسکر موظف مسرورن خودیجیان تمام خودیجیانا اوی کو تینه وی دنیای وقا کو هر یک عسکر که موظف مسرور به هر یک مامور مستقیم ممنون تمام دنگ و صدایان ذکر و تسبیح اشقا ابتدای وظیفینه وقا او دنگ کو تینه انسان مؤمن لبرگو هیوی او دنگ چوانن وقا ذکر و تسبیحانه ذکر و تسبیح جبوی چه؟ جبوی کو وقتی کو دست وظیفه خود کن صا کیفا وانته و شکر و تسبیحات کن اشقا ابتداء وظیفینه شکر و کیفا قداندنا خدمتینه یان دنگ زوقا دوام خدمتینه همی موجودات ده نظر وی مؤمنه ده خدمتکار و هوگر سید کریمن مالک رحیمن هر یک دوست و مامور شیرینن هر یک دفتر و کتاب زیرینن هی وقا وانا حقیقت گلک شیرین گلک لطیف علوی بلذت جی ایمان اوی تجلی دکن دفورن نخواه ایمان توخم معنوی توبای جنت بخوره دکشینه تماشاوان عزیز اف در صاف مهمه نخواه دناوا ایمان ده توخمه چوا توخمه کی معنوی کو توبای جنته یعنی معلومه او دارا توبای کو جنت ده جبوی مؤمنه او توخمه توبای جنت توخمه کی دناوا ایمان ده دوی دنیای خدای تعالی توخمه کی معنوی خستی ناوا ایمان جبوی کو او انسان باور بکه لوی دنیای جی دناوا خوشیه دبه دایما دناوا کیفه دبه کفر جی دناوا کفر ده چه توخمه
معنوی زقوما جهنم دخوده دجوینه دناوا کفره دجی توخم معنویه کی زقوما جهنمه هه چما او زقوم داره که اجدار جهنمه هه او جبوی کافره جبوی وی خلق جهنمه جبوی عذاب وانه این وصانشی دناوا کفره دجی توخم کی معنویه و زقوم هه کو انسان کافر لوی دنیای دایما دناوا عذاب ده دناوا علم ده ملوی چیروک ده جخوان مد حقیقت جخوان او انسان کو دایما دنیا لبر چاوی وکا شینخانه کا عمومی به کاره کیف که چقاس لبر چاوان بکنجی چقاس جیمکری اخساکو بکیف شی وره خویان اما او کافر دل خود دناوا خود دایما دناوا عذاب ده تماشوان عزیز نخواه سلامت و امنیت هر د اسلام ده د ایمان ده نخواه حوجه امجی هر دم به دل و جان بیجن الحمد لله على دین الاسلام و کمال الایمان تماشوان عزیز درس عمل ورد قدیا حتی برنامه کامیدن حتی درس کامیدن بمینن دناوا خیر و خوشیه ده